Li Kampa Goylan, Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûrî çalakiyek narazîbûnê li dijî kiryarên PYD li dar dixe. Serokê Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûrî dibêje, ew nema kiryarên PYD qebûl dikin û êdî ew ê duwarê leşkerî jî de li hemberî kiryarên PYD wê rawestin. Em aniha gelek dokumenta hazir dikin ge em vê siyaseta vê partiyê ya PYD git Kurdistana Sûrî de fedeh bikin li ber hemû xelkên dinyayê û em jî bi heme alî çi rengê siyasî çi rengê ragihandinê bê heta bi rengê ge em di demek nêzîk di pêşmergê xwe jî derbas kin heta niha em naxwazin şerekî kurdî kurdî çêb bê lê pêşmergê me nema qebûl dikin her wiha miletê me jî nema qebûl dike ge PYD berdewam bike divê siyaseta xwedê û tenebûna miletê Kurd li Kurdistanê. Di vê çalakiyê de hin pêşmergeyên rojî pejdar bûn û bi tundî kiryarên PYD şermezar kirin. Siyaseta xwe bixêrînin ji ber xizmetî miletî xwe kurd bikin. Eger xizmetî miletî xwe kurd nakin, gekê dijmanetî wek daişê gekê bi miletî kurd re bikin, em amade ne ge em şerî wan jî bikin û şerî daişê jî bikin. Her de wekî hev em dihesibînin li ber me pêşmergene Daş û PKK yek e. Jinên pejdar dibin slogana naşpin pêkirina mafê jinan re nerazîbûna xwe ji kiryarên PYD berheqê jina kurd e nîşandan. PYD dibêj mafê jinê ser hemtişîrê ye. Êka bê çikê bicî nakin. Va pîrek digirin ser çi esasî digirin? Eyb ciwar û şerm ma pîrek çi kirin? Ma nayê pîrek têke min zindana de. Penaberên Kampa Goylan jî helwesta xwe nîşan didin û piştgiriya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûrî dikin. Em tekez dikin ku em encûmen pir bihêze li çi li ser asa dewletî be, çi li warê dîplomatîk de be û li vir jî em ê tev de piştgiriya wan bin û dawî ji rastiyê re sir nabe. Yanî dawî ew ê encûmen û projeya encûmenê û projeya serokberdanî yê bisir kir. Tê zanîn ku PYD di van çend rojên buhirî de hejmareke din ji endam û alîgirên Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûrî bin çav kirin. Lewma encûmen jî dibêje ew ê çalakiyên xwe li dijî wan berdewam bikin. Ji bo Orient News, Rod İbrahim, Kampa Goylan.